Bi navê Xwedayê mezin û dirovan rastî îro çilrojiya pakrewêniya şehîd Haşim Ezedîn bî. Em wekû rêxistina Leşkerê Roj ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û saziya malbatê şehîda vî karê pîroz îro rabî bî li kampa Darşikran. Rastî me dît îro li ser me wacib e em çilrojiya ev şehîdê qehreman ev ê deha şerê va rêxistinên terorî wekû DAIŞ û wekû Heşd kirî û karê gelekî pîroz û mêrxasî di hemî singerê şer de wekû Pakrewan Haşim û hemî pêşmergên roj yê kar û xebat kirî û xizmeta kurdayetiyê kirî û dîfaa ber xak û û kerameta welatê xwe de kirî. Rastî îro rast e me zêdeyî 55 şehîd hene li ser xaka Kurdistanê îro li Başûr. Îro ji ber ferq û cudayî nîne çi Başûr bi çi Rohilat bi çi Roava bi. Ji ber ev pêşmergê hatine perwerdekirin û hatine firşkirin li ser rêbaza Barzaniyê Nemir û ew pêşmergê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir bi ew kengê jê bê xwestin wê li hemî dera wê xwîna xwe birêjê li ser xaka welatê xwe. Rast e îro wed'ê Kurdistana Sûrî wed'ekî awarte ye. Ji ber heta niha ew kesên îro xwe bînin destikên dijmina, ew kesê xwe bînin wekîlê wa, ew sulta emr el waqi îro di Kurdistana Sûrî de heta niha qebûl nekirine. Lê belê bila bizane îro danûstandin ser astê duwelî ne. Îro dewletê mezin çarçova Sûrî de nin wekû Amerîka, wekû Rûsya, wekû dewletê Yekîtiya Ewropî, wekû dewletên eqlîmî. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û Encumana Niştîmanî Kurdî em hemî hewlê xwe didin, em hemî karê diplomasî karekî xurt dikin, tensîq va dewletê mezin re ji ber pêşmergê roj derbazî xaka Kurdistana Sûrî bibe, bikarê ji ber miletê Kurd Kurdistana Sûrî de hemî hacetê pêşmerge ne. Tev dibêjin lazim e pêşmerge were û pêşmerge dîfaê di ber xak û kerameta miletê Kurd Kurdistana Sûrî de bike, ji ber bêyî pêşmerge Kurdistana Sûrî azad nabe. Ev kesê dî temsîla miletê Kurd nakin, ji ber qamûsa we de tişkî navê Kurdayetî tê de nîne. Carekî dî em sersaxiyê ji malbata şehîd re xwazin û sersaxiyê ji malbata hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê dixwazin û em xwîna şehîdên pêşmergeyên roj li cenabê Serok Mesûd pîroz dikin, li gelê Kurd pîroz dikin û her bijî. Ez bi xêr hatina mihvanê Şehîd Haşim dikim. Ez xwişka wî ya mezin im. Sed carî bi xêr û silamet hatin ser çavê min hatin. Sed carî pîroz bê li mala Berzanî re. Înşallah bi rêkeka rast çû ne bi yeka xelet çûm ne poşman elhemdillah. Û sed carî hûn tev de bi xêr û silamet hatin. Ez xweha wî ya mezin im û birayê min gelekî li ber min lê min ezîz bû. Elhemdillah şikir ji Xwedê re bi rêka rast çû ne bi yeka xelet çû. Em ne poşman înşallah. Silav ji te û ji temaşevanên hêja re ku te jî ev zehmetî kişayî ku tu hatî vêrê hazir bûyî. Bi rastî îro çi rojiya rehmetî şehîd Haşim Ebdulqadir Ezedîn bû. Belê ez bi navê xwe û bi navê malbata xwe xêrhatina te û cimî çêkî çêkê hazir bûyî ji vêrê ji dûr û nêzîk hatin. Bi rastî şehadet tiştekî gelek pîroz e. Dest her kesî nakeve. Şehadet tiştekî tiştekî gelek biha ye. Û nexasim ser nehcekî paqij û rêbaza ku ka rêbaza Berzanî Nemir û û nehcê wî. Bi rastî yanî ez çi bêjim kêm e. Di heqê Berzaniyetê de, di heqê partî de, di heqê di heqê pêşmergetiyê de ez çi bêjim kêm e. Yê bes stexalîke tenê em ê Soz didin, em son dixwin ku em ê ser vê rêbazê bin. Ji ber me çavê xwe vekiriye ser vê rêbazê û em ê ser vê rêbazê bin heta dilopek xwîn di laşê me de heye. Çi ez û malbata xwe û birayê xwe û kes û karê xwe. Bi rastî em ser vê rêbazê mane û em ê ser vê rêbazê mênin înşeallah.